Omer dawî agehiyan didite me. Dem baş Faroq di niha de rêya hatinûçonê çawa ye xelk li wir maye yan jî hîna jî qelebalixî li wir heye? Belê dem baş Murad diyar e îro dikeve roja çarê de ku deriyê Komalgeha İbrahim Xelîl û li aliyê din jî xala sinûriya Xabûr wê welatê Tirkiya bo çend carekan demkî dihête vekirin û hewlatî jî ewên ku dixwastin bi meremên cuda ji başûr û naverasta Iraqê û li her sê her çar parêzgehên din yên Herêma yê Kurdistanê jî li vê derê diman û di vê saheyê de bû demê du şevan jî her li vê derê jiyan jiyan dikirin. Diyar e bo cara dawiyê û piştî xwenîşandana hejmareka berfireh ya şofêrên otomobîlên Tirkî yên balhergir û yên biçûk ewên ku rê bi wan nedihatane dan bo carên demkî jî derbas bibin. Diyar e hejmareka zaf ya wan şofêran li pêşiya zalgeha Îbrahîm Xelîl xwenîşandan kirin û piştî berhevbûna hêzên emnî û bilavkirina ewan xwenîşanderan rasterast biryar derket ku êdî dergeh bi temamî hate vekirin û hewlatiyên ku li vê derê jî mabûn mamelayên wan di nava Komalgeha Îbrahîm Xelîl de hatine meşandin û hatine derbaskirin û li gorî serpereştarên Komalgeha Îbrahîm Xelîl dane xuyakirin. Belê Faroq di niha de û xelk li wir maye yan jî xelk derbas be yan jî hîna jî li wir di di sirêdan ku di sinûr damane ji bo ku bixwazin derbas bin ji ber ku du gelek ji welatiyan vegeriyane ve ku dixwazin derbazî nava Tirkiye bibin. Belê min dixwast ez berdamî bidim axiftina xwe diyar e piştî nîroa duhî heta ku demjimêr şeş temamî rê vekirî bû û li gorî serperiştiyarên Komalgeha İbrahim Xelîl dane xuyakirin bû maweyekî demkî êdî dê çend roja vekêşin diyar nîne xala Xabûr ya ku welatê Tirkiye wisa biryar dane Li demjimêr heftî spêdê heta ku şeşî êvarî dergehê Xabûr Îbrahîm Xelîl her du wê bi timamî vekirî bin ji bo hewlatiyan, ji bo hemî otomobîlên barhelgir û yên biçûk û pasên neferhelgir jî. Duhî da nêzîkî 2000 hewlatî li gorî çavkaniyekî taybet di nava komalgeha Îbrahîm Xelîl de ji bo me wisa da xuyakirin nêzîkî 2000 hewlatî di demê nîro heta demjimêr şeş da derbazî Tirkiye bûn û em bi xwe jî demjimêr şeş di nava geşta nûçeyên kirmanciyên NRT de jî li ser pirê bi xwe rawesta bûn û me bi çavê xwe jî dît dema ku ew hewlatiye dihatine derbazkirin. Îro de jî li demjimêr heft heta ku niha jî berdewam ew hewlatiyên ku tên vê derê diçine nava komalgeha İbrahim Xelîl de û ji İbrahim Xelîl jî berev Xabûr û derbaz dibin. Lê Ji wan hewlatiyan re jî tê gotin li Silopiya hemî ewên ku derbas bûne dimînine asê beşeka kêm nebin nikarin derbas bibin û her duhî jî me xwe gihande yek ji fermanberên xala sinûriya Xabûr a welatê Tirkiya li gorî gotina wî hemahengiyeka xurt navbera xala sinûriya Xabûr û supayê Tirkiya de heye. Ew carên demkî jî dema ku derî tê vekirin bi emr û bi fermana Sopayê Tirkiye ye û ew demjimêrê têne Belê Faroq di di Zilopiyê de Faroq di Zilopiyê de behsa wê yekê hat kirin ku hêzên ewleyan ku trombêlên serbazî welatiyan derbaz bikin. Yanî welatî li Zilopiya yên ku dixwazin derbazî Bakurê Kurdistanê bin yan biçine bajarên din yên Tirkiye çawa derbaz dibin? Belê li gorî gotina wî fermanberê xala Xabûr ku me karî em xwe bigehîninê wisa da xuyakirin ku supayê Tirkiya fermanê li wan dike bo demê çend demjimêrekan derî vebikin û ew otomobîlên derbas jî dibin haya supayî jê heye eger ne du demên ew demê destnîşankirî de deriyê Xabûr bihête vekirina welatî derbas bin renge rastî êrişên supayî bibin ji ber ku di niha de taybetî li Silopiya bo Cizîrê û Cizîre bi xwe jî dorpêçkiriye û hatinûçûn bi hemî rengekê qedexe ye. Ewên li Silopiya jî dimînin ewî fermanberê xala Xabûr wisa da xuyakirin ku nav bi nav bo demê çend demjimêrekan supa biryarê didin çend otomobîlek tên civandin û bi jêr serperiştî û kontrola wan a di nava Cizîrê re têne derbaskirin lê ew jî gelekî kêm in an ku yên ku duhî jî derbas bûne û yên îro jî derbas dibin bo demekê dirêj li Silopiya dimînin û li gorî plana sopayî dem tê destnîşankirin û li jêr çavdêriya wan tên derbaskirin. Dîsan jî gorî pêzanînan ji hinek hewlatiyên sivîlê nava Cizîrê ku bi peywendiyeka berdewam di nav. navbera me de heye. Di niha de jî hatinûçûn di nav di Cizîrê de qedexeye û hatiye dorpêçkirin heta ku ew welatiyên sivîl evên ku hatine kuştin jî termê wan a kelexê wan a di nava malan de mane ji ber ku nikarin gorî ew dibêjin ger derkevine ji malê xwe derbikevin wê rastî êrişa bên. Lê di niha de çona bo Tirkiye tê dîtin û hawlatî jî bi şêweyekê berçav yanî ji spêdî were em vê derîne em dibînin derbas dibin lê hatin gelekî kêm e ji ber ku ewên ku qesda wê derê dikin diyar e bo hindê ne ku bo çareseriyên nexweşî yan jî bi lirika Tirkiye dixwazin qesda Ewropa bikin hatina ji wê derê gelekî kêm e û ewê ku mane jî şofêrên Tirk bi xwe ne yê Bakurê Kurdistanê ne dest bi grevê girtine û daxwaza rawestana operasyonan dikin. Hinek dî jî wek bo me dayîn xwekirin ditirsin ku eger bên jî dîsan li vê derê ji ber ku biryar bi demkî ne li vê derê jî Belê Farûq Omer nûçegihanê NRT spas ji bo.